Niha ser telîfonê Alan Kundo bi me re ye, endamê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Kurd Rojavayê Kurdistanê ji Libnanê bi me re ye. Kak Alan dem baş. Dem baş ji we re Hewsela Serçava. Alan destpêkê de pîroz bê we yekîtiya xwe damezrand ji me destpêkê de tu behsê bikê ji ber çi we damezrand? Gelek spas ji bo wan. Wek we gotî ji bo rewşa Rojava bi vê fetrê tarî de gelek mişkila û gelek mişkila bûn ji bo xwendekara dev berde ji xwendinê û ev dewletê xerîbiyê û ez wek endamê Yekîtiyê Ciwanê û xwendekarên Libnanê gelek meşekilê me hebûn û siûbetê me di xwendinê û tewasulê me bi cameyê re hebûn. Lê belê me min û hevalên xwe bi tensîqê me bi Yekîtiya Ciwana Xwendekar Demokratê Kurdistanê ya Rojava re kir û piştî piştî du civîna me tedbîrê me çê kir, me ev konferansê xwe elan kir. Wek wî zanin Yekîtiyê Ciwanê Xwendekarê Demokratê Kurdistanê Rojava yanî ev ev yekîtiya me yekîtiyek îctîmaî musteqil e. Ev hedefê me giştik hedefên sekafî ye, îctîmaî ye. Em ser nehcê Nemirê Barzanî Nemir dimeşin ser nehcê Kurdiyetiyê. Ma bînê xwendekar in û ciwanên ya gurbetiyê yan Libnanê. Belê. Belê kak Alan yanî ez bêjim moral yan hestê xwendevanan û ciwanan li Libnanê li beramber damezrandina vê yekîtiyê çawa bû? Çawa min nebû? Yanî ez iqbala wan, hatina wan, kêfxweşiya wan, kêfxweş bûn bi pê. Yanî hez hez lê hebû ku ev yekîtî çêbû. Tamam, wek me gotî me me dika di civînên xwe tehdîrî çêkirin û edetên meqbûl hebûn yanê gelek xweş bû û di konferansê me de jî yanî pir iqbal bû gelek kêfxweş bûn ji bo vê ji bo vê yekîtiyê me nuh çêbûye. Belê. Alan, yanî wek vê yekîtiyê win ê ji bo van ciwanan û xwendevanan win ê çi bikin? Wek me gotiye ev yekîtiya me neh te konferans me elan kir û sibûayê tê em ê civîna xwe bikin û dest bi gişî bikin. Bes kedîdeyê de me dest me xutatên xwe diyane em ê kar bikin ser wek em ê dersê zimanê kurdî vekin. Zimanê îngilîzî me hazir kiriye. Dersê mûsîqa, dersên temrîdê û gelek nedwatên me û muhaderatên me seqafî û îctîmaî hene di nav ciwana û xwendekara de. Belê. Alan, yanî ji aliyê kar, dabînkirina kar ji bo ciwanan, ji aliyê tomarkirina xwendevanan di di kolêja de, win vê jî pê narabin? Tamam. Em ke xwendekar ev tensîqê me gelek bi hev re heye û gelek cemaetên Libnanê de ye, ne ne tenê cemaetê de ye, gelek xwendekar hene, ew ciwan jî hene. Wek we gotiye em di deyra Şivanê Qenciye Kurdî em civînê xwe tê de dikin û em kar gişt gişt karê me tê de ye. Belê belê zor spas Alan Kundo endam Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Sûriye li Libnanê tu bi me re bûyî.